دەم باش تەماشەوانên هێژا bi xelekekê dîsat bin navnîşana pend wate ev xeleka hîjdayê ez ê ji vê pirtûkê bixwînim pendên Kurdî ya min xwe ev pirtûk Kurd dibêjin bi girî kar naçe serî bi girî kar naçe serî demek yek timî gazina bike di kar di gazina bike polê bike ev jî gotinê Kurdî ne gete vî hawî bike tu carî karê te karê got gete pê radibe ew karaya naç serî kar çilo tê serî kar bi coş bi xebatê got rabe ser linga tu karê xwe berdewam bike wilo kar diçe serî nego bi girî demek divêk timî mero gazina neke di kara de divêk mere pêş vebiçe ev ya yekê bû xwe ya din Kurd dibêjin bi derziyê bîr nayê kolan bi derziyê bîr nayê kolan ji ber ku bîr karek kar jêr divê û alav nî jêr divên alav edewat alav jêr divên alavî xurt jêr divên ku tu karê xwe bîra xwe bikolê demek bi derziyê tu nikar bikolê ev tê wateya gava got kar û berekî bike divê tu alavê xwe amede bike ev alavên te li gorî karê got tu pê rabe nego ku tu tiştî karekî mezin bit pêşiya xwe û bi alavî lawaz qels kêm tu carî ew karê te bi dawî nabe û naris naç serî demek ji ber vî hawî Kurd dibêjin bi derziyê bîr nayê kolan ya din Kurd dibêjin bi kerare negerin wê dawî bizirin bi kerare negerin wê dawî bizirin ev erê gotina ker bi cîanîne eja lawir bi cîanîne lê ew li ser kesê nezan dibêje got bi kesê nezan re bigere û hevaltiyê bike ji xwe ev ya tu sûdê nadite na wê zehmetiyê bîne ser te bi nezanbûna xwe bi bêhişiya xwe wê dawiyê tiştî nebaş bike tê polî poşman bibe ji ber vê yekê Kurd dibêjin bi kerare yan bi keran re negerin wê dawî bizirin yanî wê karê xwe taybet bikin wekû çêbûne dizirin di dawiyê de wê bizirin wê zehmetiyê bigînin te ev îro hemû bêtir pend li ser van hawan e ya din jî Kurd dibêjin bi nigekî mirov nagihê serê çi ye bi nigekî mirov nagihê serê çi ye seqet bi mirovê çilo bigê serê çi ye demek gava got tu bixwaze tu bigê serê çi ye gava got tu bixwaze tu bigê ciyê bilind astên bilind yan ermancê bilind tu tenê bi seqetbûn bi lawazî tu nikare bigê bi perçebûn tu nikare bigê karê xwe mîna me Kurda gavak em perçe bin em welateke azad serfiraz dixwazin ev welatê azad serfiraz yekîtiya Kurda divê gava got Kurd em neyek bin em ê çawa bigên vê ermanca mezin çawa em ê welatekî azad serfiraz yan mafê xwe bi dest bixin hînewek em bixwe em wekû mirovê bi nigekî ne ne li hêrek din jî dibêjin destek tenê çepka naxe demek mirovê bi nigekî çawa nikare her jora çi ye milletê ne li hev jî nikare bigê ermanca xwe û nikare ji bindestiyê azad bibe serfiraz bibe bi hêvî me ku rojek bê milletê Kurd bibin yek ji bo ermancê ê herî mezin dîsa ez bêjim Kurd dibêjin bi nigekî mirov nagihê serê çi ye ya din Kurd dibêjin bin bênderê pişka mirîşkê ye bin bênderê pişka mirîşkê ye pişk par ev ez bi hêvî me ve ev gotin yani em bên para filan kesê pişka filan kesê bin bênderê gava bênder
تێ هێران ئەم بێن پوش بێ دبکا شخوا خودیێ پوشکایە خۆ ڕادهێژێ بنیا بێن دەرێ دمێنە ئەو بنیا بێن دەرێ لەبێ گەنم دبینن دەبێژی وەیە پشکا مریشکایی دەبێت مریشک بخۆن يعني برا مرۆڤ نەوە قاسی چاپتەنگ بێت تا يعني هەنێ و مریتنە بۆ تا بنیا بێن دەرێژی ڕێژ دکن دیسا دبن مالێ لێ ئەوەیە کورد بەرێ گوتنە ئەوەیە پشکا مریشکایی دەبێت مریشکار بمێنێ برا مریشکشی بخۆن یادن کورد دەبێژن بن بەرفێدە پیسی نایە veşartin bin berfê de pîsî nayê veşartin çima ji ber got berf dihille gava got dihille tiştê li bin berfê tê xuya kirin demek em bêjin em karin wisa bêjin jî yani yek çi qas bixwaze pîsî nebaşiyê veşêre rojek ji rojavê wê ew pîsî ew nebaşî wê derkeve veşartî namîne bêhêvî min got em karibin em hemû û pêşî ez em karibin tiştê baş bikin hêviya min ji Xwedê yadin Kurd dibêjin binê beroşê para zarokên delalî ye binê beroşê para zarokên delalî ji ber got dîsa dibên binya beroşê xwe ez ji binya beroşê hez dikim yani ez gelkî ji binya beroşê çima ji binya beroşê ji ber got xweş dibê bênderê bin beroşê para zarokên delalî ye ji ber got ew dimîne li binî bêtir em bên rûnê wê jî bêtir e rûnê wê bêtir e carna wilo meret xwe wilo xweş e û tama wê jî xweştir e îja zarokê delalî dibe weya dixwin Kurd wisa dibêjin yadin dîs Kurd dibêjin binê beroşê nexwe wê berf di daweta te de bibare bînin bîra xwe got timî veya ji mer digotin digot binê beroşê nexwe bine wê berf di daweta te diwere ev jî tiştekî ez nizanim ka çima wilo digotin yani tişkî ne li gor zanistê yê yani ka çi îşê xwarina binya beroşê û berfê ji hev heye ez bawerim îşê wan ji hev tune yadin Kurd dibêjin ez ê guh nedin kum karin lê vegerin lê guh nedêne beraqe ta sibê jî çi binivîsîn bera nivîsîne Kurd dibêjin ya dawî ez ê bêjim dibê birca belek mirov keviran davêjê gelek birca belek mirov kevira davêjê gelek çima hûn zanin xwe her kes ji we zanibê burc çi ye birca belek xwe li Amedê ye mirov kevira davêjê gelek ji ber got bilind e bi nav û dengê hêjayê wê kesê wek vana bêjin karê me jî wek birca belek e û wê kesê wek vana wê bêjin û wê kevira bavên me yan em bêjin wê bireyîn bi ser karê baş de lê xem tune û ti carî em guh wan nadin em di karê xwe berdewamin ta em dîroka xwe bêtir nas bikin em bêtir girêdayî bin bi doza xwe dozamê Kurdî û wê rojek bê çare tune wek anha cîhan te got çare tune em ê Kurd bi ser kevin em ê serkevin ez karim veya bêjim xelekê ji xwe ana bi dawî bikim û ana bera viya derbas bi ji em ê pişxwe wilo wensa xwe bînin ev vî havî her kes karibin silav û rêz ji we re ta xelekek din hûn bimînin xweşiyê de